Bi navê Xuda. Guhdarên delal em îşev jî digel hebin. Beşa çara ji dîroka Badê Kurê Dostik. Piştî ku Bad li çayê Badokê hate kuştin, Ebû Eliyê Xwarzê Bad bi pey dijmina ket heta ku heyfa wî hilanî û ji wir pê de vegerîn hatin Hesenkêfê ku wey jinka xalê wî jina Badê kurê Dostik Deylemî Xanim li Hesenkêfê ye. Rakir wê jê re got ku xalê min hatiye kuştin, kerem ke em vegerin Farqînê em bi esker vane tevî hevdu zivirîn bajarê Farqînê. Sala 991 Badê kurê Dostik û eskerê xwe ve ketin bajarê Farqînê, Ebû Elî bû mezinê Bajarê Farqînê û Amed û Hesenkêfê ket şûna xalê xwe û ketin Farqîn kirin bin destê xwe, yûnetîm kir bin hukmê xwe û jina xalê xwe yî Deylemî nîkaha xwe lê kir pê re zewicî, jineka bi aqil û zana bû ji bo ku şûnda neçe pê re zewicî. Sala 993 mîladî eskerê Romê Exlat û Milazgir û Ercîş û Patnosê girtin. Binêre, baş guh bidine, eskerê Romê, ha Rom împaratorî, evana girtin. Ebû Eliyê xwar Zêbad qebûl nekir gire girt ser eskerê Romê wan li hev tar û mar kir. Mal ji wan stendin, silah ji wan stendin, wana pir kuştin, piştî Ku Rom mexlûm bû, Rom hat ba Ebû Elî sulha deh salan jê xwest. Sulha deh sala bi hev re îmze kirin û çûn welatê xwe. Ebû Elî navek mezin navdar nav da û ordiya xwe daha quwetlî kir û daha bihêz kir silah û û perê wan û hespê wan, şûr û mertalê wan daha zêde bûn û pir bûn. Rom Rom zivirî welatê xwe, Hemdanî jî zivirîn welatê xwe Şamê, Ebû Elî kes li hemberî wî nema. Di wî zemanî de reqîbê Elî reqîbê Ebû Elî kes nema. Ji vir pêda xwar zêbat bû Ebû Elî bû çi? Bû dewlet û bû xweyê vê dewleta Bad. û dewleta xwe ava kir, dewam kir. Guhdarên delal, yû drama Milazgirê heye. Milazgir ji destê dijmina stendin e. Gelo kê stend? Kê kir? Ji Selanîkê esker hatin. Ji Bursayê hatin, ji Îzmîrê hatin, ji Terebzonê hatin. Baş e, kê ji destê Milazgir azad kirin? Merwaniya. 40,000 eskerê Merwaniya, dewleta Merwanî girtin ser Milazgirê û Milazgir ji destê dijmina stendin. Ev ye bizanibin. Belê kes behsa wan nake, kes nabêje ku dewleta Merwaniya kiriye. Şerê Çaldiranê nabêna Dewleta Sefewiya Îran û ava Osmaniya ku dewleta Alî Osman li hevdû xistin, şerekî giran çêbûn, gelo ew kê azad Kuristen? Bitlîs, Mûş, Wan, Mikis û derdorê wan eşîrê Kurda xwe dane hev û xelas kirin. Dibêje Şanliurfa, Gazî Enteb, Qehreman Meraş. Yekê Qehreman pê ve dizeliqînin, yekê Şanlî pê ve dizeliqînin, yekî jî Gazî. Gelo vana esker ji Yunanistanê hatin, ji Selanîkê hatin, ji kê derê hatin? Ku vira stendin, eşîrê Kurda stendin. Xwe dane hev bera dijmin dan. Feqet Diyarbekir yil dunema wê tine, ser saliya salvegera wê nîne. Çira? Ji ber ku di destê Romê de bû, Eyadê kurê Xenem bi qumtaniya Suleymanê kurê Xalid di bin xelîfeta Îmamê Umer de hatin Diyarbekir fetih kirin û Diyarbekir ji Romê stendin û Kurd jî bê şûr misilman bûn viya bizanin kesî Kurda bi şûr misilman nekiriye guhdarên delal birayên ezîz. Ji wê bonê salvegera Diyarbekir tune. Diyarbekir bin îşxala kesî de nemaye. Loma ku kes behsa Diyarbekir jî nake. Kevane ser mijara xwe. Belê. Sala 998 mîladî Ebû Elî jî tê kuştin, dora 80 sala xwerzê bad Ebû Elî hikûmdar bû serê cemaetê û teva xweş çawa bad hat şehîdkirin, Ebû Elî jî hate kuştin. Gelo çima ji eşîra re dibêjin Badika, Ba, De, Ka? Sê herf ne. Bad, Ka. Pirê ku xelqê ji bad hez dikirin, wî bi tiliya îşaretê hevdu dikirin. Wexta bad bi rê de biçiya her kesî digot ev ya ye bad. Wexta ku lê bigeriyan digotin ka bad. Yanê kanê bad. Bad li ku ye? Ka bad. Ji wê bonê navê wan jî danîn Badka. Xelqê herêma Badka pirî ku ji badê kurê dosik hez dikin, Bi serê Bad son dixwin, dibêjin bi serê Kalê Şêx Badîn, çawa ku xelqê Qerejdaxê, Wêranşehir û Dêrikê, Mazîdaxê û Çinarê û Siwêrekê ji şeyxan re dibêjin Kalko, dibêjin bi Kalê filan şêxik im. Sala 998 mîladî Qadiyê Farqînê Eliyê kurê Ahmed jî hate kuştin, Hesenê kurê Munzir bû kurê Qadiyê Bexdayê, wî tînin Farqînê û li wê derê dikin Qadiyê Farqînê. Ev qadî heta 1010 hezar û daha heta hezar û daha deh sala dewam dike. Yanî sala hezar û daha. Piştî ku Ehmedê kurê Hemîd dibe qadî, Qadiyê Farqînê ew jî heta sala hezar û bîsta qadîtiyê dike ew jî dimire. Li gor kîtaba Îbn Ezreq, kîtaba me ya Farqîn, dewleta Bad û Merwaniya 110 sal hikûmdariyê vî welatî kirine. Li gor baweriya min, xelqê Badika li ser her li ser her mêrekî Badika lazim e ku eserekî Bad di nava wan de hebe. Çi ye? Ku di nava wan de ew darê ser xwar e, Çawa ku sembola Badka ye, her kes yek çokî wan gire li mala xwe da dalqînin û hebin. Eserê xelqê eserê dewleta Bad û hevalê xwe ana jî li nava Badka gelek in. Bûkê Badka xwe ji xezûrê xwe vedişêrin, xwe ji tiyê xwe vedişêrin, xwe ji mamê Birayê xezûrê xwe vedişêrin, şermê dikin, çarika xwe didine çi? Didine ber çavê xwe ji bo xatirê ku wê nebînin. Li hemberê xortê wan, li hemberê şêx û alima û mezinê xwe li ser çoka rûdinên. Wexta erebe li ber pîrekê wan de derbas bibe, radibin piya pişta xwe didin ereba heta derbas bibe. Gelek sebiyê xwe bi xwe re nayînin mala bavê xwe. Sebiyê xwe tînin ber gund dihêlin ya din destê yekî divê bira bavê me û birayê me nebînin ku me bûkê bi teze tên zarok anîne. Derê wan vekirînin. Ji her kesî re kerem kin. Merdîtiya ku wan ê ecêb heye. Lê tiştên li dijî hene gelo çi nin? Tesîra dînê fileha di nava Batka de çêbûye. Yanê ji ber ku berê file û misilman bi hev re jiyan kirine di Batka de, fileha Dibêjim çi? Dibên bi xaza Xwedê. Xaza Xwedê nava min û te da be filan keso. Eva sonda filaha ye. Sonda dînê Zerdûş. Dînê Zerdûş jî tesîr kiriye li wan. Ew çi ye? Bi rohnaya Xwedê kim, bi vê hîva Xwedê kim, bi vê çirayê kim, bi çîka vî agirî kim, ew jî dînê Zerdûşiya ye. Dînê Êzîtiyê hindik lê tesîr kiriye ku bi serê bavê xwe kim, bi serê kalê xwe kim, bi serê kalê te kim, bi serê kurê xwe kim, bi serê kurê te kim, ev anî sonda wan. Peyra tesîra dînê Îslamê ser wan çêbûn ku dibêjim Şêx Emînê Bêziwanê bi kalê Şêx Badîn, bi Şêx Ebqadirê Geylanî û bi Şêx Miezê Cembelî eva Îmamê Xezalî kim evana êzîyetê nava wan in. Ew jî sonda wan in. Feqet sonda heqîqî li ba Xweda, li şerîetê de welleh bîlleh telleh van sondên din hemû batil in. Belê. Ka em henişka eserê bat evî mêrxasî çi ji me ra çêkirî heta ku çi çêkirî. Yek. Wexta dikeve Farqînê temîrkirina sûra Farqînê du sala çêdike. Dudo. Vekirina camiya Ecem ji îbadet ra. Sisê. Pira Gemûkê bi hostaya file ku navî Gêrto ye çêdike ji bo pê derbas be here wî alî. Çar. Pira Mala Badê. Pênc. Pira Dehderî a Amedê, Diyarbekir. Şeş. Pira Embarçayê, navêna Diyarbekir û Farqînê. Heft, Pira ber gundê Kêrkê, sera derbaz bûn diçûn Elmedîne, çûn Rihayê û derbazî Hesenkêfê dibûn. Heşt, Pira Zaxo ji bo çûna Mûsilê, dawiya eserê bad evana bûn hatin. Xweda rehmê lê bike. Bira xelqê badika bizanbin ku bad kî ye, ji zarê xwe re jî bêjin, heval û hogirê ku ji vê eşîrê ne bêjin, ji kurda re jî bêjin, gelo çima kes behsa vî zatê mubarek nake, vî însanê delal nake, hewqa xizmeta wî heye. 110 sal Ka bêjin, kîjan Kurda 110 sal hukimdarî kiriye? Kerem kir. Selahedîn Eyûbî bêje û ê din bêje û teva. Kesî qasî wî nekiriye. Bi edalet kiriye. Fila jî alî wî dikirin, Êzîdiya jî alî wî dikirin, Xeraba jî alî wî dikirin, Başa alî wî dikirin. Gelek bedel dan, xelkê Batka gelek bedelê xwe dane. Gelek şehîd kirine. Gelek şehîd çêbûne. Feqet ana eşîrê ku li dor madarê Batkan bira kes qusûra min nenêre, ew ça hemû di bin emrê Batka da bûn. Piştî ku Bat hate kuştin û xwarziyê Bat jî hate kuştin, eşîr her kes ji xwe re bi serê xwe man, her kesî çara serê xwe girtin. Înşallah em ê li vir bigihîjin dûmayîka îşev behsa Bat. Feqet tiştek heye ku min helbestekî welê xweşik li ser Bat çêkiribû, min dixwest ez bibêjim. Ka înşallah ez bibînim, ez ê wa ji we re bêjim. Şukr û hemdê Xweda dikim ku ez misilman im, şukr û hemdê Xweda dikim ku ez kurd im, şukr û hemdê Xweda dikim ku ez batikî me û ez ji eşîreka xwe, ez bi eşîra xwe jî îftîxarê dikim. Xwedayê min, zanayê min, mezinê min, tu îtîfaqa mê, mêr, kurd û eşîra min huba dînê îslamê dilê wan kî. Huba Quranê û huba Xweda û Resûlê Xweda di nav eşîra Badika kî. Xwedayê min, tu jin û zarokê Badika ji bela û şewatê, ji erdhejê, ji xerqê, ji fitna zeman wan biparêzî. Wan bi ceneta xwe şa kî û tu berê min û zarokê min û xelqê eşîra min bidî hîdayetê ya Rebî. Tu malê wan, heywanê wan ji êşê, ji diziyê, ji nexweşiyê biparêzî. Ya Rebî, tu ker û hespê eşîra min jî pêşiya ker û hespê eşîrê xelqê bimeşînî û tu hêz û quwetê bidî wan. Qusura min nenêrin ku ez vî wisa dibêjim, min efû bikin, her kes ji xwe re dixwaze. Ka wexta hûn dua dikin hûn dibêjin ji filan kes re. A de vê paşikê jî ya Rebbî pêşî ji min û jin û zarokê min re, ji qewmê min re, ji eşîra min re, ji kurda re. Ev dua xasê bi van hesiyayê. Gelî temaşevana, gelî guhdaran em gihîştin dawiya dîroka Batka bi alîkariya Xwedayê bêheval û bêmîsal me qedand. Erge kêmayî û nuqsaniyê min tê de hebûn me efû bikin, me helal bikin. Şevik dijî ez nemirim. Helbestek me li ser bad çêkiriye, kilam û qesîdeka zaf delal û pîroz û şîrîn e. Em bi xêr û selam em ê ji we re bêjim xatirê we, şev baş, bimînin di xêr û xweşiyê de, emanetê Xuda bin.